Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Roj baş. Roj baş. Rûne. Rûne. Keremke. Spas. Navê te çi ye? Bawer e. Navê te Bawer e? E. Hmm, baş. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Belê. Bawer. Tu Kurd î? Çima? Tu Kurd î? Erê ez Kurd im. He, ez jî Kurd im. Baş e Bawer, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Dersimê me. Dersim, ha. Ê, tu ku yî? Ez ji bajarê Dêrikê me. Tu ji bajarê Dêrikê yî? Belê. He, nêzîkê Mêrdînê ye. Eh, rast e. Ne dûr e. Ez zanim. Rast e. Dünya û derê her dem pir xweş e, narige. Aa, Dêrik bajarekî pir kevn e, pir xweş e. Welatekî baş e. Belê, belê. Roj baş. Oo, roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Çawa ne? Spas. Rûne baba rûne rûne. Ez rûnim. Kerem ke. Navê te çi ye? Ji te dipirse. Na, ji te dipirsim. Na. Ji re bêje. Navê te çi ye? Bawer. Bawer. He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Azad e. Belê. Navê min jî Rojda ye. Belê, Rojda. Ha! Belê. Tu jî Kurd î? Belê, ez jî Kurd im. Ha, ew jî Kurd e. Baş e. Hûn jî Kurd in? Em her du jî Kurd in, belê. Erê, em jî Kurd in. Baş e Rojda, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Mêrdînê me. Ha, ê, em ne dûrî hev in. Em nêzîk in, belê. Belê, belê. Ew jî. Hûn ji ku ne? Ez ji Dêrikê me. Dêrik, ha. Belê. Tu ji ku yî? Ez jî Dersimê me. Dersim. Ê? Em ji bajarê Kurdistanê ne. Belê belê. Te niha hemî tişt dizanî, he? Ez Kurd im wî zanim. Belê. Ew jî Kurd e. Belê. Wî ya jî zanim. Ez jî Kurd im. Em hemû Kurd in. Navê min Azad e. Ez Kurd im. Ez ji Dêrikê me. Ê baş e, nexwe ez jî navê min Rojda ye. Belê. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurd im. Eh, navê min Bawer e. Ez ji Dêrsimê me. Ez jî Kurd im. Navê te çi ye? Navê min? Erê, navê te. Navê min Azad e. Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yê min? E, em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min? E. Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yê wî? Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. He zanim zanim navê wî Azad e erê. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min Bawer e, em lêkera bûyînê bi kar tînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê erê. Yanî bi îngilîzî to be, bi fransî être. Îja hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tişt im. Tu filan tiştî, ew filan tişt e. Hûn dikarin bibêjin? Belê. Ka mesela em bibêjin ez kurd im, dewama wê jî tu bînî Azad. Belê. Ez Bîne. kurd im. Tu kurd î. Ew kurd e. Hûn Te em ji bîr kir. Em, em. A rast e. Em kurd in. Hûn kurd in. Ew ew kurd in. Tamam. Heger mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi kurdî mirov tenê ne yekê lê zêde dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje, mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Ez ne kurd im. Rast e tu ne kurd î. Ka tu dewama wê bibêje. Ez ne kurd im. Tu ne kurd î. Ew ne kurd e. Em ne kurd in. Hûn ne kurd in. Ew ne kurd in. Bijîn. Tiştek din? Roj baş. Roj baş. Rûne. Rûnem. Keremke. Spas. Navê te çi ye? Bawer e. Navê te Bawer e? E. Baş. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Belê. Bawer. Tu Kurd î? Çima? Tu Kurd î? Erê ez Kurd im. He, ez jî Kurd im. Baş e Bawer, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Dersimê me. Dersim, ha. Ê, tu ku yî? Ez ji bajarê Dêrikê me. Tu ji bajarê Dêrikê yî? Belê. He, nêzîkê Mêrdînê ye. Eh, rast e. Ne dûr e. Ez zanim. Rast e. Dünya û derê her dem pir xweş e, narige. Aa, Dêrik bajarekî pir kevn e, pir xweş e. Welatekî baş e. Belê, belê. Roj baş. Oo, roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Hûn çawa ne? Spas. Rûne baba, rûne, rûne. Ez rûnim. Kerem ke. Navê te çi ye? Ji te dipirse. Na, ji te dipirsim. Na, ji re bêje. Navê te çi ye? Bawer e. Bawer. He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Azad e. Belê. Navê min jî Rojda ye. Belê, Rojda. Ha! Belê. Tu jî Kurd î? Belê, ez jî Kurd im. Ha, ew jî Kurd e. Baş e. Hûn jî Kurd in? Em her du jî Kurd in, belê. Erê, em jî Kurd in. Baş e Rojda, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Mêrdînê me. Ha, ê, em ne dûrî hev in. Em nêzîk in, belê. Belê, belê. Ew jî. Hûn ji ku ne? Ez ji Dêrikê me. Dêrik, ha. Belê. Tu ji ku yî? Ez ji Dêrsimê me. Dêrsim. Ê? Em ji bajarê Kurdistanê ne. Belê, belê. Te niha hemî tişt dizanî, he? Ez Kurd im wî zanim. Belê. Ew jî Kurd e. Belê. Wî ez zanim. Ez jî Kurd im. Em hemû Kurd in. Navê min Azad e. Ez Kurd im. Ez ji Dêrikê me. Ê baş e, nexwe ez jî navê min Rojda ye. Belê. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurd im. Êh, navê min Bawer e. Ez ji Dêrsimê me. Ez jî Kurd im. Navê te çi ye? Navê min? Erê, navê te. Navê min Azad e. Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yê min? E, em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yê wî? Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. He zanim zanim navê wî Azad e. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min Bawer e, em lêkera bûyînê bi kar tînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê erê. Yanî bi îngilîzî to be, bi fransî être. Îja hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tişt im, tu filan tişt î, ew filan tişt e. Hûn dikarin bibêjin. Belê. Ka mesela em bibêjin ez kurd im, dewama wê jî tu bînî Azad. Belê. Ez Bîne. kurd im. Tu kurd î. Ew kurd e. Hûn Te em ji bîr kir. Em, em. A rast e. Em kurd in. Hûn kurd in. Ew ew kurd in. Tamam. Heger mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi kurdî mirov tenê ne yekê lê zêde dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Ez ne kurd im. Rast e tu ne kurd î. Ka tu dewama wê bibêje. Ez ne kurd im. Tu ne kurd î. Ew ne kurd e. Em ne kurd in. Hûn ne kurd in. Ew ne kurd in. Bijîn. Tiştek din? Kurdî dizanî? Dersa Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.